Rêz Elî Îbrahîm kesayetiyê siyasî yê li Kobanê, bawekê rasta re ji ewî bajarî li gel me ye. Herem zû hatîne dev Kak Elî ji ber ku ez kêşa înternetê heye me tirsiya ku zîka qut bibîtin. Kak Elî em xêr hatin gelek spas bo hewa. Heta nûke dûr pêş berdewam e li ser wî bajarî. Heta nûke rewş wekî xwe ye. Di mahîk zanyariya nûke ji te werbigirim. Beriya şitî silav û rêz. Silav û rêz, em xêr bên. Rodawê bi rastî wek mitevanî ziman yanî 20 roj ziyatır e Kobanî dorpêçkirî ye ji her çar haliyê Kobanî de. Tenê yanî yek ew xet şixul dike li ser Kobanî ew ji hêla sor e yanî ew hîva sor e ya îxasê kar dike ew jî bi kêm yanî îxasake kêm derbasî nav Kobanî bûye. Têrî beşekî biçûk ji penaberên Kobanî dike. Lê em dikarin bêjin giştî yanî Kobanî yanî ew kesên ku ji derdora Kobanê koçber bûne heta niha di dibistanan de ne, li piraniya wan li nav dikanan de ne, li balexayên ku hane nê avakirî de ne. Rewşa wan gelekî rewşekî perîşanî nav Kobanê de. Ji halê dîn de jî em dikarin bêjin sûtemenî, şînkayî nav Kobanê re ji birî de nemaye. Tenê bi hinek riyên qaçax derbasê nav Kobanê dibe. Ji bilî vê Kobanê ji her çar halê xwe de dorpêçkirî ye. Rewş bi vî hawayî ye. Lê bûye ziyatîrî heft rojan e agirbestek heye. Ew jî hinekî aramî xistiye dilê milet. Lê li dervayî vê em dikarin bêjin, li dervayî vê di halê Em bêjin jiyana xelkê de jiyana mirovayî gelekî xerab e. Şîrê mindalan nîne. Derman kêmayî xwe çêbûne. Nexweşxane yên çar nexweşxane li Kobanê hene dikarin bêjin me serdana her çar nexweşxanan jî kiriye. Dermanên ê pêwîst wekû dibêjin yanî hema tikê bî jî li nemayînê ye yanî li xelasbûnê ye. Tenê di rê qaçax re bi nirxên zêde giran derbasî nav bajarê Kobanê dibe. Yanî ew rast e ku hinek bazirganan ev rewş îstixlal kiriye, kelûpelan bi qaçaxî derbas dikin lê buhayên gelekên giran difiroşin. Wela ez wê rastiyê dixwazim bînime ziman yanî ew bazirganên ê ku di nav Kobanê de ne ev tişta nîne lê ew çi ye bi nirxê giran ê ku ji wî rexî de derbas dibe yanî îstixlala vê rewşê dikin bi bi temenekî giran derbasî nava Kobanê dikin lê bazirganên Kobanê min nedî nebîstiye nedîtiye kesek îstixlala vê rewşê bike bi giranî kelûpelan derbasî nav Kobanê dike ev tişta nîne bil'ekis xelkê Kobanê bazirganên Kobanê dewlemendên Kobanê alîkar bûn bi xelkê xwe re bi penaberên ku hatibûn nav Kobanê re. Bi çewtî vê, bi eksî vê temamen. Yanî kesek nebû li Kobanê îstîqlala wê rewşê bike. Tenê ew bazirganên dervayî sînorên Kobanê bûn. Belê. Kelûpelên ku derbasî deme dikin bi bi nirxên biha yanî bi serekî giran derbasî deme. Yanî çend giran evên ku derveyî Kobanê ne ew bazirganan ne bi çend giran difiroşin û Kurd in, Ereb in ew bazirgan eger hûn bizanin. Wellahî piraniya xwe yanî ereb in yanî tu dizanî ew bazirganê li dervayî sînorên Kobanê yê ereb in yanî ew ku ji dervayî ji şarê Heleb tê ya ji şarê dînê yê ereban tê ew bazirganên ereb in hetmî yanî ne kurd in ne kurd in lê rewş dikarim bêjim bi vî hawayî yanî bazirganên Kobanê jî alîkar e bi wan re Lê ne bi wê rewşê de em bîne ziman em bêjin kesek hebe ji bazirganên Kobanê bixwazin îstîxlala vê rewşê bikin û ticareta xwe li ser va yanî rewşa xelkê ku zehmet bazirganiyê bikin. Ew tişta nîne. Yanî wekî însanek bi deng û wijdan bêjî nîne. Têgihiştim. We got we serdana çar nexweşxaneyan kiriye, rewşa wan xirab e. Dikarî ji min re bibêjî Ew kîjan nexweşxane ne? Navê nexweşxaneyan ji me re bibêjî û çi kêmasî û çi kêşe bû dirûst bûyne? Ew nexweşxane didên didê taybet hene û didê jî ne taybet in. Didê jî ên wek ku dibêjin ê giştî ne. Yanî bi bê pere kar dikin, bê ew kar dikin. Belê. Em serdana wan Sîrom kêm in. Sîrom her her enwaê sîroman kêm e. Dermanên yanî em dikarin bêjin antîbiyotîk gelek kêm bûne. Dermanê zarokan kêm e. Şîrê mindal e mindal li nexweş hene şîrine taybet ji bo wan gerek e. Ewna ji birî de nîne. Yanî dikarim bêjim tiştê sereke ev tiştana kêm in. Sîrom in, antîbiyotîk in. Ez nizanim ez xwe ne bijîşk im lê di warê min ji bijîşka pirs kiriye, ji doktora pirs kiriye gotiye derman yanî ew dermanên Herî pêwîst yanî bi zorê peyda dibe. Ew çi di rê qaçax re hinek bazirganên ereb hene dikarin derbasê bajêr bikin li nirxê giran e yanî Gelek derbas dikin lê. Bele bibûre gelek gazinda dikin bijin cih li nexweşxaneya nemayîne. Heta niha jî wisa ye? Cih li nexweşxaneyê nînin? Nexweşxane derît yanî ew ew birîndarên Reqayê hemî hatine Kobanî, ew ê Tebqayê hemî hatine Kobanî. Bi rastî yanî ne tenê nexweşxane belkî ciyên taybet jî kirine nexweşxanê. Pir cî hene taybet bûn yanî wekû qutebxane bûn, wekû em bêjin zankoya Kobanî ew jî bûye nexweşxane. Yanî bijîşkên me yê Kobanî diçin li wê derê pêwîstiyên nexweşa dibînin. Ne tenê nexweşxane yanî ew nexweşxaneyên hene herdî ku min got ê taybet û ê dîn jî herdê ne taybet jî ewna yanî her çar em dikarin bêjin kompleyê tije ne. Yanî rewşa xelkê di barê ew ê de gelekî nexweş e. Di barê derman û nexweşan de gelekî rewşa Kobanê zehmet e. Baş e, hîç karwanê din yên halîkariyan jî nehatine? Heyva Sor derbas dibe. Niha tenê Heyva Sor û rêxrawek heye bi navê Bihara Kurdî kar dikin. Tenê rê dane wan e. Ew jî ne bi rengê pêwîst derbas dikin. Dikarim bêjim yanî ew kemiyatê derbasî nav Kobanê dibin yanî dikarim bêjim textiya dibin ji sedî nake ji xelkê Kobanê. Ew penaberên derbasî nav Kobanê bûne. Yanî tenê ev Rêxrawa ya Buhar e û Heyva Sor kar dike. Kak Elî, baş e. Şandeke Asayişa Helebê jî serdana Kobanê kirîne. Şanda Kobanê çûye Helebê bibûre jê derketine. Min vê bizanim çi ji encamên wê serdanê derketîne? Ma xwişka Delal, şand heya niha ber negeriye heta em encamên rûşkandinên wan bizanibin lê belkî em niha heta niha rûşkandin berdewam bin. Dedî ji berî vê jî rûşkandinek çêbû li parêzgahê Helebê. Ev şanda Dibyanê ye diçê Helebê digel wan dicivê. Biryar bû ku yanî kereba Kobanê were berdan. Biryar bû ava Kobanê were berdan. Dedî yanî me nanî ziman. Bû 20 roj ne kereba heye ne av li Kobanê heye. Ne şûtemenî ji binî de nîne li Kobanê. Şûtemenî yanî tu zanî nexweşxane li ser şûtemeniyê kar dikin. Yanî tiştên esasî em dikarin bêjin hemî li ser Sûtemenî ne, Sûtemenî jî bi dû de nîne. Yanî Kobanî dorpêçkirî û nahêle derbasî Kobanî bibe. Yanî ez dikarim bêjim li ser ragihandinên wan dibêjin ne dorpêçkirî ye lê ez dikarim bêjim rewş bi temamî li her çar xalê li Kobanî dorpêçkirî ye. Bi eksî ew nadibêjin. Heta niha tiştek xuya nîne. Belkî tenê mirov nedikarin, mirov wekû tak, wekû dikarin biçin û biçine Helebê ya ew jî riya bi şerqî de rojava ne ne nevekiriye. Yanî tenê riyên belkî qaçax hene hinek xelk tê re derbas dibin. Lê rojhilat ji binî de girtiye. Riyê ku diçine Qamişlo, diçine Hesekê ji binî de girtîne. Tenê yanî riya keyeyê ku diçine Helebê ew jî di qenaeta min de di baweriya min de dixwazin xelkê vala bikin ji Kobanê yanî siyasetek heye dixwazin Xelk diçin, xelk diçin heta nika çend kes çûyîne? Wekû peneberî çê nebûye, wekû peneberî xelk derneketiye lê tenê ew xelkê ku zarokê xwe li dibistanan li Helebê ê ku malê xwe li wir bûn çûne Helebê lê wekû dîn koçberî wekû mal biçin Ez dikarim bêjim yanî çê nebûye heye. Heta vê wextê çê nebû. Gelek spas bo te birêz Elî Îbrahîm kesayetiye siyasî yê Kobanê. Tu ji Kobanê li gel min bûyî. Destên we xweş bin. Gelek spas.